Roja 15 îlonê droneka Tirkiyaya da girker otomobîlekê li min bicê bombebaran dike. Di encamê de fermandareke YPG û du şervan şehîd dibin. Ew jî Şervîn Serdar, Nûcan Ocalan û Canda Cudî ne. Îman bi navê Şervîn Serdar tê nasîn. Ji bajarê Dirbêsiyê yê Rojavayê Kurdistanê ye. Ji destpêka şerê YPG, YPJ û Hesedê yê li dij terorîstên Daişê roleka mezin gerandiye. Ji min bicê ta Baxozê û herî dawiyê di operasyona xurtkirina ewlehiyê ya li dêra Zorê de wekî fermandarekê pêşengtiya şer kiriye. Her wekî wê di nûênertiya Rojavayê de jî cihê xwe di danûstandinên li gel welatên di hevpeymana navdewletî de girtiye. Heta radeya ku li gel rayedarên Fransî bi nasnameya YPJ'ye hatiye pêşwazî kirin. Tirkiyaya dagirker heyfa Daişê hiltîne. Wekî vê êrişê bi dehên fermandar û şervanên ku xîlafeta Daişê bi bin xistiye, bûne armanca êrişên esmanî. Sêya tebaxa îsal jî li gundewarên Qamişloyê çar fermandarên YPG ku ji Kobaniyê heta Baxozê pişt li Daişê şikandibû, bi droneka Tirkiyaya dagirker şehîd bûn. Lê tevî vêyekê jî Amerîka û Rûsyayê rêya esmanî li pêş balafirên Tirkiyeyê negirtiye.